Evar baş temaşavanın heja, bxêratin bernameye futbol şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşavanên heja îşev mêvanekî me ji Bismil, serokê Bismil 1936 bi me re ye. Her wiha dîsa bi me re şîrovekarê me hêja Elî Fikrî Işık jî bi me re ye. Kek Ayhan Akbay, tu bixêr hatî? Serçava. Kek Elî Fikrî, tu jî bixêr hatî? هربي جي تجيب خيراتي مزوبة لهف ندية كيك علي فكري شيخ والله بدي حفتات مثلا دهيريت النايت دارت كبير تشي صدمكي من هي هيدي اري باورم هاوي كي تبيجي تبار كريات تشي تياري لكردستان بيجي ببي وهاوي من بيسيا كنت داري باشار من زاروكتيك ومن لي درباس كريا كينجيتيا من لي درباس بيا تداري لبسم البجيد بي بله إيرو يعني روجا أم بيجي إيني فردة هدي أزل بسملهم أزل مالي بسملهم وأجد من بالي جريكي بسمل 1936 إيرو تجو ميوانا كمي قدر بلند هي سروكي تيما بسمل يا 1936 بريز آيهان أقباي أوجب مرة يعني بالدستور بلاكو إيدي أجي بسم الله ما أميد نافا هذا باخبر أزي إشكاكي آيهانك برسا برس بكم وأم حبكي في برنامج خب بيش وببن برا إيرو دسبيك يا مبن أري فرمو تشوي همت سروكي بسم الجي بخار أني چارپل مدیای هیوی دکم به مناسبت تجار جران وان تیمین من کردستان باجارین کردا ام بکن میوان و پرسکری که وان لور نخاش بکن فرمو علی فکری شیخ کا میکروفون بتره از جد نابره ده پرسا بکن هر بيجي يعني برياكو از برسا جكي آيهان بكم جبريز سروكي بسم آيهان أخباري بكم أتخوازم در حكي من وشوندنا مني بسم الله از سنك آگاهی بدم براستي بو كار تكستيلي كاركي خوش وقديم من دعوتي بسم الكرن اشتيكو متشو ديد از كالجاني بوم يعني وكك ويكي چل ساليا من او چل ساليا بوري وهاج نشكا وكا مزگينيه كي بموه دان او لوما اسبركلا جانبهم وبراسي شتي مديد من قالك هيفيدار كر ايدي ادزانم لباجارم كردا وقالك تشتي خوش ببن قالك تشتي خوش ببن لوما جمل او تكليف قبول كر و انا ورا جويرو جبدي جي بسم يعني جبرو كيفا نال اسطنبولي أزيد البسم البورد ببرنامج ده باخ. أجي خير خاطرنا كي آيهان ربكم أجرب جنت بخيراتي سروكي من برسام مني بيشيجي أبا كي آيهان وكا كنت زاني در حقي وده رايا قشتي نهو خذي زانين وآقاهينه أما سرانسر جدانس داناسينا تدسبك يعني يك آيهان أقباي كيه لكرهاتية دنياي لبسمل چكاريتك كاريوي عبوري تجاري چيه وشكنجي و سروكي بسمل 1936 كلام أخوة أما أزيفي برسيشتا بكم وأم بفيت برسي دسبك Serçava. Ana patine teveri inşallah kısmet bibem bir sevmişdi ben. İnki Kürdiyemin inki eksik yani baş fazla tişnabe helalken hatine tem bir sevmişdi ben. Her bir şey. Jurada salam dava salam Diyarbakır. Evet. كيكو اشتك الظانم تب اصلي اخوه جساسوني وتبقى باسم البجي وكارتي اصلي جي
tu müteahhide û te avayeke pir xweşik û ji vê pêve jî ez ê li wir bijîm te qoyumcî kent ava kiriye hekî behsa xwe û behsa van karê xwe bike em ha biherikin. 82'de 1982 Evet. Samsun'dan buraya geldik. Yani Evet. Samsun'a matım Bismil. Evet. Em babı aileme, babamın, çevremin komple ticaretle uğraşmıştı be. Evet. 2002 Evet. 2002'de metes 2002 Evet. iyice sektörü kuyumcu. Hı hı. Yani işe kuyumcu değil. Sarrafiyet, sarrafı. Evet, Sarraf. Toptan perakende imalat Evet. uğraşmıştı ben. Hı hı. 2017 metes müteahhit ve projeki dalal yakışmış bismillah be. Evet. Türkiye'de üçüncüye. Bölgede yeke, Türkiye'de ikinciye. Kuyumcu ket. Tişki ilçeler Çiye koşmak. yani özellik evkavi taybetiye çiye yani. Çımarlı Türkiye ikinci, üçüncüye yani. Yani Çiye yani her baş çiye yani. kuyumcuken güvenli yere kuyumcu ejder ve şohaz diken ofis alışveriş merkezi tişki Güçte hoş de hani ere. çi bixwazi te de heye vakti Evet. tu veri bismil kuyumcuken tu ziyaret bik tu bejiki kuyumcuken kudere tişki müthiş tişki pir dalala bu ne zaman çalışma kir yani çullu sihab kuyumcu sarraf havra ma çalışmış kir او جي من دانا بيش كوت انتو وكيلي ماي تو ويا اشترى متعيتو لا تجمانا تشيكي من جي تشيكر çok şükür ma kadan. Başa piroz be piroz. İlçede ciki yani ilçeme ciki alan ki hoşma stan وما تشيكر تشكي pır hoşa gelek avaneme memnun mana ilçeme memnun mana Türkiye'de civi farklı ya Enbiya'da sevmiştim. Başa. Başa. Kek Ali istiyor persiyan ez persim. Ha doğru. Ya hapis ez ya hapis. Başa. Yani gelek spas kek Ayhan tu müteahhitideki tu kare ticaretedeki le tednaberede tu destaveji sporji o te bismil sporji te girtiye deste xwet te alikariya wandeki ev bismil 1936 kengi çi bu yani ve kengi damezrand kengi ava bu ojbo çi ve navi dani 1936 jberaku temaşevanê me hene li Ewropa hene li İstanbul hene li derê din hene hinkî behsa bismil bike ve kengî çêkir bismil hinkî behsa wî bike Ya 1936 kuruluşu Bismillah. ha evka bismil he. berê gund rast e ez jî bismilî me berê gund Bir takımcı hafsala takımıma lige de du se sala destemin de min bir takım girtiye ya genç hene o kana yemin edviyada ezana komple dünya yemin be ez dixwazim etrafımın da insanla ziyaralıyım herkes beca xode jerazi be yani para komple tepesmliyim be boşa ancak insan gerek memnun ben gerek becin malevi avaba teşki kiriye teşki eser ki hoş insan bata şoğluna teyararlı bu o çok az memnun dibim yani para tevim ben zikarim lokma gibi bakın başka tınne kesin kare para cikidini iş bu nevsa hemen her gev ez pir yoğunum ez dixwazim etraf ilçeyme Diyarbakır Bismil ez dixwazim bamın satha penci habbedim şoğlundum ve çehez keyf bar baş dibim ez sevmişdim. Baş dibim. Maksat em viye yoksa yemin kuyumcu sektör kim ne yeteri zaten yeteri miras futbol ikinci futbol çuma futbol destek tinne destek kes nada ezci mesela az iro imkanı min heye iş adamı hene ku hem das danın kive bir çeke kive sahibi gencebba emjme çifteci destem vere em sahiplenmişti ben 3 sala 1936 ez başkanıyım
Hedefi me cihana futbol olarak da o kime başa yani her sal ya bir ya iki hem dikkatinin hedefi me ya. İnşallah ve pır daha da başba. Yalnız destek emnabinin ya eksik iki pır mazına herkes de bir kajmına çala MP. Yani sonuçta ilçeye mi mecburun. Ezle sahiplerine ki medeni ne yapaydı kivirli terkeve genç emet ortadan bini. Rast. Yani tedbe le navçeye yani ilçe bi Kurdî navçeye û navçeya me Bismil'e tedbe li Bismil bezirganê me yani bezirgan tacîr xwedî pere alîkarî nakin. Tiştek ku min ji gotina te fêm kir. Yani yeterli nakın. Ha yani Yeterli nakın. ter nabe. Keme yani ter nabe. Terabe nakin. U aligir yani taraftarê we ew çawane tekiliya we û aligira çawaye Ya taraftarım pır başın, taraftarıma başın. Yani taraftar başın yalnız bir türlü kaynaşmatınla, destektinle vakti destektinle ister istemez futbol tap para çeydi. Yani futbol paratınla, ben futbol tınla. Yani tap futbolcuya baş beni, para yüksek tüy beni. Para kendi futbolcudan anlayın. Ya dikin yalnız pır noksan, pır hindik. Yeterli nay. Em vay se sanatte deme ez dibinim yani eksik pıra çişkeş desteme verem dikin yalnız hattacı ki emeci pe aciz benim de şey verdi. Ev Türkiye Futbol Federasyonu ev alikariya vetke yana yani çıkas destekçi olarak dertkeve federasyon. Yani ez se sala na futbolda bir cüzi belediye cüzi ucu vakti de minnet diken emna için yani minnet dikin emna için yani em destek meslek tınne nadı. Normalde %7 satı haft normalde o ki spora gerek katkı bidin spor yalnız pır zor yani vaktim çünkü minnet dikin jumara yani ne bidin kodudun işte minnet diyeceğim pekayna yani az naçım dilenmiş nam yani destek tınne destek ki pır hindik avcı vakti din için yani sadece çiğ bece böyle ve bece yabine ve bece karış oldukun yani gerçekten destektinle. Ne yazık ki destektinle. Başa ez te pirsekî bikim federasyon perekî ji federasyonê tê tefe yani perekî alîkarî tê qet hewz ew tiştê var. Deplasmanım için em ben 10 milyar emek 2 milyar para didim ben. Ew federasyon dide ve. Ya boş ay 10 milyar az para bidim o 2 milyar geri dittin. O cübilenedin çetire. Başa ew ana me di resima de dît saha Bismil Spor ew saha kê? Ya sahime se sala sahime gelek çebe dibin mada ihala ve çiki hoşa mı çekin yalnız bir türlü tünne şirket ortada çalışma tünne. AK avaya yani Gençlik Spor Müdürü AK. Belediye. Belediye. Dibine mesela kişi bana şirket hoş çekin avcı inşallah ve çekin yani temenni mi hava. Vakta hundve saide antrenman dikin maç dikin hun pere dedin yan belaşe. Nana belaşa. Belaş hun kiretkin. Yani saha ne giyaye? Saha sentetike. Yani şu kadar ve kul vur maç neyle listin? Yani rahatı futbolist yani futbolcu sakat dibin. Yani o tehlike. Belki maça çava? Tehlikeyi he. Evet, pır tehlikeyi he. İşte bilivi yani gençvan keke Ayhan. تيما واتقو هدفك ما هي هلا بد اب هدف شيء وندر باسي ليغا بروفيسيونيل ببن يعني وندر باسي ليغا سياب بن ارمانش اول باوي ايش بوي
و قدرek çekiriye ve perek xerçi kiriye. Brastî min maçeke ve temaşa kir. Maça we û 12 gol. Ez jî li wê maçê bû. Min temaşa kir. Vêga ez naxwazim ez wê maçê binirxînim derheqê wê maçê de ez fikrê xwe bêjim. Ez dixwazim ku îzna te jî hebe di vegera min de emrûnên ser van mesela biaxivin û hûn jî bixwazin yani ez karim fikrê xwe hinga li nava çavê we binêrim û bêjim. Lê di maça Elazığ Yol Spor de yani çünkü bûyerek qewimî olayek çêbû hatta gehişte medyaya navendî yani merkez medya. Ew hakemekî di heqîl vekiriye. Tikarî hebkî bahsa wê bûyerê bikî, wê olayê bikî. Hala hakem tabii oyuna em herkev dixwazin yani oyun ki baş birêze ki baş ba bila bistîne. Yani em çûn tev baş bûn yalnız hakem dît ku me çawrmiş kiriye tek qalê me dilîst sihab kırmızı karta golê me de golê van penaltî davan yani katil kiriye ana yeme hedef kime heye üçüncülük kesinlikle mecbur hedef kim derketin yani birinci lige ikinci lige üçüncü lige ta futbolcistan avka masrafı mazım kiriye bunu çişmiyor derken yalnız hakem kat kiriye yani katil kiriye çoğu katil kiriye yani sihab çarhab kırmızı kart penaltı yemine de az yenilmiş bu ma sepan pır önemli yani empir eşyana İnşallah Xuda hakkıma inşallah kabul nake zaten işte desteğime vereceği em taksir nakin yakilme zulme bibe em ve zulme kesinlikle kabul nakin tişkiş desteğime vere yasal olarak em yasal hakkı kurmuşken. Ve seri li merkez hakem komitesi da ve çıkır yani. Bu bir itirazlar. Macik yine açtı. Çi gerekmiş bike mi? Bu kat çi gerekmiş mi bike? Yani via hakem gelek bir örnek car kedini takım kedini ve keme mağduruna be. Yani eziyet ki yani tışki usatınla ha. Yani tüpü beni nikay dayanmış ya. Yani o kavakte zulmeyen insan be baru nikar dayanmış be. Yani azanat hedef kimin ya? Ezlerden lige, üçüncülük hedefimin ya? Kadro ki dalal kurmuş kim? Yek vara katıl bike. Kat çoğat kendisi. Yüce Xuda hakkımen halika ama çalışmayı koyucu bikin. Büyük ihtimal görev nadine görev bikirin. Çünkü hatayı diyetina. Har işte çuçuk geri nay. Yani vakit muciz zanın ku hatayı kurala ne be maç na iptal kirin. Hatayı hakem maçı dubara nake yani tekrar nabe. Tene Merkez Hakem Komitesi ve hakemi ceza dike. Lê ku di maçê de be em bêjin ji alî qurala ve xetayek kiribe hinga hûn karin bi rehetî wê maçê ji nû ve jî bilîzin. Divê ku baya haya we ji wê hebe. Yani hakem heta kirin ji vir tiştek dernayê. Ji vir tiştek dernayê. Lê ku hakem xetayê qural kirin, qural hatası yaptı. Ku itiraza ve ev be hinga derfetê ku ji nû ve vê maçê bi Elazığ Yol Sporê bilîzin derdkeve holê. Evet. Yani Ama senet şuğulun çalışma heye kahve çoğab be yani peşi ve barnadın hatta sonucu gerekmiş ben. Bakın yalnız kısmet artıktaki o lige disame maç verilestin, naimleştin ama yalnız anın yani zaten du maçın bisin, maçken bisin tamam yani sonuçta kopmuş ne bu ne? 5-6 puan ya maç kime mekemlist, evvelce bisin de be haft 3 puan ne önemli fazla. Evet. Yani fazla değil. Şekli itiraza ve giringe yani vega Merkez Hakem Komitesi re bejin hakem maça me qetil kiriye ji bo ve tiştek dernayê. Lê ve tespit kiribe. Yani ve tespit kiribe. Hûn bêjin vê maçê de hakem xetaya qura kiriye
هنگا جوره درفتن دیسا تکرارا و ماچه درته yani loma avukatê ve divê ku ji bo çi îtiraz dike ev pir giring e Evet. mühim ew e yani Başa. Ez karim pirsekî pêka. elbet Tê tişkî bêjî bêje kekayem. Bêj ez davî pirsikim. Nana tamam ki. Evet. Yani xuya di maça Elazığ Spor da neheqîkî mezin li we biye. Li Bir di mezin. televizyonên mezin yên Tirkiyeyê jî vî nîqaşê kirin heta gotinên pir nexweş ji hekem re jî gotin yani. Min teqîm kir. Lê em dîsa werin ser Lîga West, Lîga Bismil temaşevanê me jî nivîsîne. Dibêjin Bismil di kîjan lîgê de dilîze. Yani di kîjan astê de ye yani Bismil ez zanim di bal lîgî de hinkî behs bike ka dixwazî berî wî ez mêzek mela hûn çi dikin puanê we çawa ye tiştê werçe ez wana jî bêjim pişre bipeyve. Yani em him di naberê de karin bipeyvin jî logoya we ev e Bismil 1936 Spor Klubu ev logoya we ye. İja eviya jî puanê we ye hûn di rêza heftadene Bismil 1936 çar puanê we heye maçek wekê me û tu dibê maçekî jî neheqî li me kirine îmkan heye hûn sê puana dîsa ji wir bikirin. Eger wana were bibe hûn ê werin ciyekî baş. Divir de em dibînin timek din jî Bismil heye xuya derbî jî dibe li Bismilê. İja maçekê we lîstina heye niha. Li hember Bismil 21 ve 5-0 kazanç kiriye. Evet. û li hember Bîngolê kek Elî te got me temaşe kiriye li wir di 2-1 we wenda kir li saha xwe û li hember Elazığ ewa ke hûn behs dikin ku hekem neheqiyek mezin kiriye û ev kiriye ew ya 3-1 biye lê belî nabe wê çabe. Pişre we do li hember do bû li hember Çinarê jî 0-0 hûn man li saha xwe. Heftiya pê jî hûn ê bi Dêrsimê re bilîzin. Hinkî ez dixwazim tu behs bikî yani Bismil di kîjan lîgê de dilîze û eger bibe şampiyon wê here kîjan lîgê. Hinkî behsa wî bike. Bismil bal ligi de dileyze. Bal lîgî wexta tu dibêjî yani çi ye? Yani bölge herêmê bölge yani. Bal ligi yani bal ligi piştê bal ligi ve 3. lig vere. 2. lig vere, 1. lig vere. Liga sise ya a batmanê ku tê de newsa kek Elî. Evet. yani bal ligi de kategoriyên amatöre de ya hêrî serî ye Ya amatör herî heye süper amatör heye û bölgesel amatör heye o pişre bal lîgî ye. ne bölgesel amatör şu bal ligi Ha. ku duvur de bir şampiyon te derbası 3. lige dibe Erê. Baş e fermo bêje kek heye. Burada puanı me em lider derkem 3. lig. Playoff ki bilezin derkem 3. lig ve maç kime playoff te heye em derkem 3. lig. Kısmet bibe. Zaten hedef emeci 2023. Pişte 3. lig playoff jê heye. Pişte bal ligi em şampiyon bibin. Playoff ki ceme bilezin heye em derbası 3. lig. Xwedê qismet Maçê we çawa derbas dibin wexta hûn derin deplasmana zehmetî hûn dikişînin deplasmanê dûr heme. Mesela Dersim heye, Dersim dûr e. Yani emroşki cumartesi için em konuklanmıştı şu için otele dinlenmiş. Dinlenmiş. Sıkıntı yani başa marş korat gezmiştik ya başa. Hoş. Erê. Başa taraftarê we tên deplasmana yani. Taraftarê me tên deplasmanê cihîn ki tên vura ilçede pir taraftarê me hene. Li saha Bismil tên yani wa saat tijette yani. Pir maçê pir hez dikin tên. Erê. Wekî din esnafên Bismil nabera we çawa esnaf alîkariya we dikin yani. Destek didin yani. Esnaf başın yeterli nakin yeterli. Yani du havveke min gönlü derke Bismillah du havveke min gönlü derke ve Bismillah 1. lige. Fazla futbol yani fazla nizanım yalnız pir hez dikin. Yani sporê hez dikin lê alîkarî pirindik dibêjî. Zaman tine.
او كي چاوانه تاسیس سعی چاوانه و من ساعت فيديو دادیت و خوش خویاد کلی جاره کی بحث کرد گو کار تاسیس مسیسی وان کم بن يعني چاوانه بركم نواي دو سالا دبن مضاي حالا قايمقام بو چنجار پره görüşmüş dibin mezi çekim. İnşallah ve çekin yani beklentim var. كيك علي 10% من تجينا تخوازيك تشتاق بك يعني عز دوام Mana keremke. إي باشا أزوارم بكردي جيرد من جيرخان يعني ألت يابي أو تشاوية الجمع يعني تخمين وين بتشوك جهانا تشتين ورهنا يعني إيه زاروك ماروك ورم بليزن تشتي ورجهانا Yani çalışmayı meheye altyapı ki tişki hoş gelekem bismillah çekin ana çalışmayı meheyem kaymakamla haber din inşallah kısmet bir ve altyapı meçebe yalnız hali hazır tınne tesis alan altyapı me hali hazır tınne yalnız çalışma heye inşallah kısmet bir Ali abi vay tevci bismillah cevmel mesahib derken إي باشا أستشكي تجي ببرسن يعني فوتبوليست هو يعني الاستكفان هو يعني وقت بين بتركي يقولون اللي دلخوازينه يعني بمعاشن والاستكفان شكوتين جي بسملن جي قندانه ونترانسفير دكن وشكوتين الاستكفان yani oyuncuya me emiş dervetinin para tabii ilçede transfer دكن fazla ilçede futbolcu tının yani yetiştirmiş ne kirin yalnız emiş dervetinin inkiş bismin inkiş derve jbatiyem tinin yani hedef kime heye jbatiye cidinin yani tu vakti beci ez iddialı derken gerek her takımı olsa oyuncu baş beni İstanbul cihane, İzmir cihane, Diyarbakır cihane, Batman cihane karışıkan. تبلي هذا نعم يعني دما أزل باسم البوم الاستكفان برمون نظام باسم المازنبية تابي باسم البيوك باجاركي وقتها الوربو أنا طبي ركابات هي الركابات وقتها هبة مرف مجبور قال الاستكفان أجي تنجي بينه لكك علي تشد بيجي يعني برتر بالا خو بكشين هرمي باشا يعني وقت بيجي درباتين تشد بيجي Vega dve mijarede ez vaye tumudayım dinivsinim. Tumudayım fikre xwe dibêjim divê ku em ji xwe futbolîsta perwerde bikin. Yani di asta bal ligê de, 3. ligê de, 2. ligê de transfer ne tiştekî rast e. Divir de divê ku em teknik direktöreki baş, kondisyonerekî baş, diyetisyenekî baş û sağlık ekîbeke baş bînin ku em transfer bikin yani perê me hindik bin van pira bixwazin xerç bikin divê ku em di van xala de xerç bikin yani ji lê pêve bêmaneye yani sê çar kuruş perê me hene em vî pera jî xwedê negravê em dibêjin xwedî tecrübe ye nizam di birinci lîgê lê listiye di ikinci lîgê de listiye nizamkî listiye em radibin perê xwe dixine berîka wan ne hevcî wan e ji me re xort û karibin not deqîqî li ser piya bisekinin û planekî basît yani planekî ku kesê ku mejiyê wî nexebite jî karibe bike ku tivana pê bicî bînê ne hevcî transfera ye ez alvega vir dibêjim bira kondisyona bismil 1966 têrî not deqeyî bike wê bibe şampiyon bine kondisyon tenê kondisyon yani bira nebetılin tiştekî dinê ne lazım كيك علي وايت تشيور بني كيك ايان جيت بيجا تي واري وير ويجي فكرته فايده بقرن هر الاول فكره خجوان ربيجا از انا طبعا تشتا زوده د باريزي برسيت اكيدن هيجي كيك ايان را كيك na pirsê min taybettin e inşallah kom hev bibînin em ê êdî
وات تشتي تشارجي ما تشتغل تشتري هف بيجي هي يعني تشكي كي ماج بير كربا ما نبرسي با تشكي تتخوازي بيجي وكيدن هي Ez katılmış dibim bana göya gerçekten transfer dervetini birincilik, ikincilik yalnız Dvray'da yetiştirmiş ki o emeğe %10 civbidi ilçeyi o hem daha verimli bir. Yani Jirope bence inşallah işte kötü beci %100'e. Yani futbolcu kemtinim sesat, dusa sesat milyar. Şkoraş birincilik hatiye ya. Zaten de zaten ne kadar çıkı vakti yere bence ben üçüncülükten geldim baliginde oynuyorum. Bir konuda katılmış ettim %100 testite rasta yani %100. لقون دي باسم الاستقبال برن يعني Tabii. Ali abi hat vakti vere inşallah Ahmet teslimi bugün ulusal başkan. هو كانت ديام يعني ازيد خدمه تبادل Aynı rasta yani işte bence %100 ha. Min viyadite insan. Çünkü en önemli yek gönüllü derkeve, ilçe derkeve bileze. En önemli eve. Trabi transfer ki dusa siyaset milyar ki vara zaten 30-35 yaş 40 yani viyad çıkabı verimli be. Rasta. يعني سروكي من از خدمه تبادل يعني تشتي اوكو امكار بن هف قاني بكن يعني نكو مقوت وراس دناك ام باخذن هف قاني بكن وبلانا وان تشيكن براستي جي امي خو بكيجن انجاما و sonucu pır hoş ederin. Mesela eve yani. İnşallah. İnşallah. Ev proje kimce villa projesi mecbur anlatmış ne kadar ucuz bismillah. Evet. Çılhap proje villa hana ucuz ki ilçe de ciki pırhoş ma okriye ilk villa için dvaran müteahhit villa çetki azım viyaja sevmiştim. İlçe çünkü ilçe ki temize dalala vakti tişki eser ki baş maruf çekepe gurur duymuştu be. Viyaja inşallah şeş haft maydine bir kadar. İnşallah. Yani inşallah karita per başa bat zede Alikarya Spor ki Alikarya gencin bismillah ki o Vandarki Liga mezin inşallah karita per baş serkeve. İnşallah. Destemi verem taksir nakın. Evet. Kek Ayhan eme iyice ana derbasi mijarın din yani bahsa dal kurde bikin, amede bikin, batmane bikin. Eğer tabi xwazî tijî karî biseknî bi me re nêrîn tişta tu fikrê xwe bêjî tijî karî bêjî em ê ji Elî fikrî êşiq bipirsin tu çi dibêjî tu xwazî bikarî bimînî nexwazî em karin xatir bixwazin tu çawa dixwazî em war Ez pir teşekkür dikim. Ez ê keve izlemiş ki ben müsaade bidin. Müsaade ete. yani tu derkevî tu dibêjî baş gelek spas way xwe Elî fikrî êşiq tê wir caran em ê ji bismil peywendî bi terdeynin û her wiha bi rêya we belkî tîmên din jî serokên tîmên din jî em wan jî bikin mêvan û tiştê wisa gelek spas kekay Teşekkür dikim. Serçavên avê. baş kek Elî em bixwe man Okey. em ê çi peyvin vê heftê bi rastî maçeke dîrokî maçekî gelek girîng ya dal Kurdê heye roja pêşemê saet niha heftadê ye dibe em bank bikin Kurdên bi taybetî jî û salayê herin wê maçê temaşe bikin pişta em hingî behsa Lîgên Kurdistanê tîmên bajarên Kurda bikin dixwazî derî wî tu jî nas dikî Enver Qarahan ev ya kurê wî ye Cemîl Qarahan li Abu Dhabiyê di kategoriya xwe de bûye şampiyonê judoyê yê cihanê te bîst em wî pîroz dikin Pîroz dikin erê wî jî bavê wî jî pîroz dikin herê de baş e em ji dal Kurdê dest pê bikin hema di maç wê bilîze wê li hember Gayzê bilîze tîma Göteborgê ye yani
دبي دار كرد ماتشا عاولتا كيماني 2-0 به وقد غول نخوه يعني دبي بي غول نخوه يعني ماتشا قد ويا وي بقدينش بلاكو ماتشن اف كاتيجوري دبي ماتشاتين ليستن لسعاف غول نخا قال لك مهمه اجا اش تيجو دربم كات تشبيجي Yani ki kod duan bername peşte ku meçe kirin ji min fikri xwe eşkere kiribû ev maç turnuvayên bejin kinin divê ku stratejiya wan û taktika wan cuda be divir de çi be bila bibe pêşî divê ku tîm xwe biparêse wekek te jî ku divê ku gola nexwe yani ku nikare be gola bavêje jî divê ku gola nexwe û stratejiya hêrî girîng li mala xwe jî li deplasmanê jî divê ku bala wî penaltiya be bala ku ev eliminasyon bi penaltiya çareser dibe yani de wan not deqê normal û di dirêjkirinê de divê ku em têk neçin di penaltiya de em û wan di heman weke hev dibin heman xwedî wê Siûdê dibin ev stratejiyeke gerekirîng e lê rastî jî dilê min mejiyê min ne hewqas em bêjin ewle ye bela ku dal Kurd lêstikeke anarşîzan dileyîze yani dal Kurd ji parastinê bêtir bala wê li ser êrîşê ye lê ev di van turnuvayê bejinkin de xeternakeke pir mezin e divê hemû lîstikvan di nava vê dîsîplînê de bala wan li ser pêşî bergiriyê defansê be dûre ku derfet hat helbet wê êrîş bikin û helbet gola bavêjin lê ew yazda kes di her pozisyonê de pêşî bala wan defansîv be باش يعني تديسا تدبي ببرگiriye dibê derkevin sahaya yani yani şu gayet süper etarede de etarede ne bu iyi şampiyon jî yani işte xortire divê ku işte demoralize be ew tiştekî dinê ye lê divê ku hedê xwe bizanî bela ku kine ne lige ev ne maratoneke dê di maça bilîzî di maça telafiya witine û ji alî matematikê ve jî yekek pêşbazê te rakibê te işte xortire yani mantık akıl çi ye divê tê xwe biparêzî û derfet dît wala bavêjî derfet nedît xwe biparêze heya dawiya her du maça jî strateji gerek ev be باش em jî bang dikin bi rastî li Uppsalayê Kurd pirin herin maçê ji Stockholmê jî bira herin ez zanim roja kar e pêşe me gelek kes karin sedemên din hevin mikarbin lê li Uppsalayê bi xwe jî Kurd pirin her wiha tîma Gayis tîma Göteborgê ye li wir jî Kurd pirin ez wî jî dizanim ku ji wir jî herin di maça duyem a rêwanşê de jî tîma xwe dal Kurdê destek bikin piştgirî bidin bi hebûna xwe li wir em çi bikin em werin tîmên Kurdistanê bi rastî zû de me li wan mêze kir kek Elî ez dixwazî wiha îro mêvanê me jî hebû wextê me jî kêma ez wiha bi giştî di ser re herim û bi nêrînê te jî bi giştî bigirim em wer bikin dixwazî îro em ji evkê dest pê bikin ji Lîga Sorya ku Wan û Diyarbekir û Adiyaman tê de ne Adiyaman bû çend maça qezenç dike Wan Spor gelek encanên ne baş digire bi rastî li hember Somayê wenda kir ne ew Wan Spor'a salê çûne Diyarbekir divê naberê de dîsa qezenç kir vê heftê lê tu di puana de dibînî Wan Spor daketiya rêza deha ne şansê xwe play-offê jî pir kêm kiriye her çiqa sê puan heve jî nabere wan de Diyarbekir piçek derket van roja lê ew jî ew xas ne evke Adiyaman wek me got ew jî dîsa hîn ciyê kume bikeve li wir e di Lîga Spî de ku Amedspor û Urfa Riha heye li wir jî bi rastî Amedspor heftiya çûyî gelek xweş lîst heya heftiya deqa û piştre ji nişkera sê gola xwar û
دیسا ماچه 4-2 kazanç kır li vê heftê li hember Erzincanê têkçûnekî giran girt. Urfa jî puanekî ji Axisarê alî. Di rêzê de bibînî her du jî di xeta play-offê de ne lê Pendik Spor feqekî pir mezin vekiriye li vir. û dixwazî ez a Batmanê ji bînim bajarê ku tu jê hez kî bi rastî Batman îro sal biye bahoz hîntêk ne çi ye 14 maça lîstiye 11 maç kazanç kiriye sê hev jî wekevî 36 puanî wî nabera wî û Arnavutköy 9 puan ferq heye yani bi vî havî here wê pir zû garantî bike ku derkeve Lîga duyem. Baş e em ji van tîma dest pê bikin. Bawerim te maça Amedsporê jî temaşe kir imkanê te çî bûn. Nêrînê te bikirin bi giştî li ser van tîman. Yani Amedspor ji berê ve em dibêjin ji alî bergiriyê ve gelek qelse. Yani hewqa qelse ku ew xeletiyên di bergiriyê de hatin kirin di vê maça Erzincan 24 de di futbolîsta di nava sahayê de li ber çavê her kesî li hev xistin. Lîstikvanên Amedsporê hevdora şer kirin. Şer kirin û hakem yekî jî bi qartê sor ji lîstikê avêt Amedspor ma 10 kes. Ev bu yer jî tenê bi serê xwe yani em nikarin bêjin wela di lîstikvanê qure di lîstikvanê pozbilind wiha bi hev girtin û li hev qistin. Erê resm ew e wene ew e lê ev cüret ji Kurt tê. Yani ku futbolîst vê cüretê ji hinek kesa nexasim ji rêveberiyê nebînin û têkiliyê wan û rêveberiyê nexurt be ev encam nava sahayê bi vî şeklî jî dertene holê. Yani kivşek ku rêveberiya Amedsporê ev pêvajoyên tîmê bi xwe yani ê antremana ê soyunma odasê û ê têkiliyên nava futbolîsta ji bo wan ne serdest e. Yani ku serdest bûna ji xwe wê haya wan jî hebûna ku di nava futbolîsta di tiştekî wiha heye hê ev de xulqiya wê di derekê de pêşayê bigirtana. Ev xeletî ye, xeleteke mezin e û divê pêşî ev bêdîtin ne ku hema ji nişka ve rêveberî bêjin wela bêqusûrin waye ê sûcdar evin û em wana qadro dişî dihêlin. Biryar wiha derket sê kes süresiz kadro dışı hiştin lê ez bim ev biryar ne rast e ew futbolîst çiqas bi qusûr bin ew qas jî rêveber bi qusûrin. Yani di vir de ji xwe bela ku rêveberî jî qelse kufşe yani qelse ev qelsbûn sîrayetê nava lêstika Amedsporê dike. Loma zîxzaxê mezin ji wirtên heman tişt vega di nava wan sporê de ye. Vega rêveberiya wan sporê hev ketin. Serok got ez ê îstifa bikim. Qedenegra vê ez ê îstifa dikim. Kir neke vega bela ku min ew ne hewqa şopandiye ez nizanim lê min ev dîtin. Ku rêveberî nava xwe de ne yekpare bin mejiyê wan ne vekirî be zahmet e. Futbol dışı gerek cinin herkes parayı konuyor yani üçüncü lig ne profesyonel yani camer dilizin bilestike ve dilizin be reveberar ve dilizin ev disiplina one spori ve 5 maçe rolü teneye despeka ve disiplinsizliğe despeka helveşandına reveberiya wan sporê senkron diçe lomajî encamê Çek bahsa Batmanê bike wana yine Batman sal için gelek xirab bûn îsal çi guherî çi têde guherî yani Rainer guherî vêga Rainer guherî
ev rahiner yekî kıvşek akılı ne tîmeke êriş kere. Pêşî tîm xwe diparêze. Eşxwe ku dikaribî xwe biparêzî di vê astê de tê derfetên pir mezin ji bo golavêtinê bibînî. Çima bela ku kondisyonê rakîbê tê jî tune ne. Yani ew tîmê ku êriş dikin nava nîv saetê ji xwe dibetilin ji wê bibe 60 deqîqa gêjin. Ê ku tu bizanebûn xwe biparêzî ku tu zanibî tu çi dikî enga req tu lêdixî ji navê dertê. Ya Batman Spor yani sıra wê jî û em bêjin mizgîniya wê jî ew e ku tîm bi stratejiyeke bergirîkêr, defansîv û parêzgêr dilîse. Ji wir tê. باشه شو هم هفتیا دروژن پیش بحثا وانا پر بکن براسی رو میوانه مهب و وقت مگو وقتی خوش می در باز کن از ها به چند دقیقه بحثا لیگن قراسه اروپا جی بکن مزاکن کاتچی بیه جبلا چند هفته هم تونن اگر هم لیگا پرمیر دست پی بکن چلسی هین لیدره سیتی و لیورپول تعقیب دکن 29 و 28 مانچستر یونایتد زانی سولکایر دفجه برده این راهی نره وانه بلیه مانچستر سیتی قزنش کرد و لیورپول جو بو گول و باریا لهبر ساوثهامپتون لور نتیجه اون براستی لألمانیای باین قزنش کرد دورتموند پر نزیوی بو بلا احتیاجی وندا کرد دوی نابره ده باین رکور جشکان ده ساله که ده دکت 102 گولین رسمی این محکیجی مایه سال بقده yani evci nişan dede ku tîmeke ku pir gola davêje ve nişana wê hem Serie A balkêş bû vê heftekek Elî Napoli ku min jê hez dikim li hember Lazio 4-0 qezeş kir lê Milan li saha xwe li hember tîma ku tu jê hez dikî Sassuolo 3-1 wenda kir û her wiha Juventus jî li saha xwe li hember Atalanta wenda kir Inter dîsa qezeş kir براستی یوونتوس کتیا کریزکی تن راگاندن کو هیلا کرنه نظام چی کرنه دبه کو واندیسا بشینن لیگا سریا ب yani beri tizani sicilavan xrab bu demek ki wan şandı bu Lever Napoli lidere o Milan wanda kirli sahaxwe ew ma de sud puanade La Liga çavaya Revşa La Liga Real Madrid serkişi hindike Atletico Madrid ediyeme le Barcelona bixavi ev di maça qezeştike ve hafte deplasmanı jî qezeş kir yani xuyaye atmosferekî pozitif hatiye hendre Barcelona bi hatina şavî evke li navî çi ye li Fransa Fransayê yani edmem qey meriv ji ana de bêje şixwe lîder belliye yani kart derket 12 navbera PSG û êdina her hefte qezenç dikin yani bawerim piştî devra duyan piştî çend hefta wê belkî şampiyonatiya xwe îlan bikin bi vê qadrê erê Lig evin o golçekerên ku li Ewropa jî zêde guhertin çênebûn li Liga Premier sala li Almanya Bundesliga Lewandowski li Serie A Vlahovic hat li İspanyayê Benzema û li Fransayê Jonathan David'e hîn jî Ewropa jî bi vî hawiyekek Elî eger tu tişkî bêjî fermo No, tişekê bêjim nîne rewşa ne baş e ka mezekin min behs nekir Tottenham çenda de ye di rêza hefta de kek Elî kek seyda yani
Na, İslam dikare ve şampiyon. Yani takip dike evet nefse. Seyda Tottenham اري ولا ارسنال خورتا تشيلسي خورتا مانشستر سيتي خورتا ليفربول خورتا لتوتنهام يسال اجينا بي باورم كو كاربا تشكيل كي باشا كيك علي ما برنامج خو بداوي كر Tamam keki. سركفتن تخوازم جبوتاج الكردستاني Her bir şey. شوي بي بسم الله شخوت برجي جوان دراوي باتماني فارقيني استوري نزيكي بسم الله جي شوت زاني هیوید کم تو خبرین خوش جوان دراج مر جار جاران و ام دفرده نقاش بکن او تو وان تیمین کوک بسمل ام جار جاران سروکن وان راه نرین وان کاربن بکن کا فوتبولا کردا چاوا دمشه چتکه ام وانجی هدیدی بکن میوان خو Valla ve derfetak o ez herim bi çavê vetkirî yani tek çıplak göz gote çimane ez ê maça karim temaşa bikim yeko bi seroka ve karim temas değilim doma ji bo bername me jî ve tiştên alavên xweş derê de baş e bi xatirê we ای باشه سپاس bas xweş حیا